Beşa Çand û Ziman ya Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê ji bo ku di çarçoveya 15ê Gulanê Cejna Zimanê Kurdî de balê bikişîne ser meseleya zimanê Kurdî û hişmendiyekê di nava xelkê de çêke, li Sûra Amedê li kolana herî navdar ya qelebalix li Gaziyê ew beytên helbestvanên navdar yên Kurdî danîbûn ji bo ku kesên ku di wê kolanê re derbas bibin Çav wê pê bikevin û bixwînin bi awayekî hem kurdî bibînin û hem jî wan kesan bi bîr bînin. Xebatekî bi vî rengî dabû destpêkirin ser peyareya lê vê yekê bi xwe re nerazîbûnan jî anî di nava xelkê de. Gotin hûn çawa van nirxên me binpê dikin, dixin binê linga. Rexneyên bi vî rengî jî hatin. Ser vê mijarê ez ê bi midûra daîre yan jî seroka daîreyê nizanim ya çand Dê ya Amedê, bajarê Amedê re biaxife, birêz Zeyneb Yaş. Tu van rexne çawa dibînî? Bêguman rexneyê gelê me hemû ji bo me bi qîmet û bi rûmet in. Ev balkişandina wa ya ku bi vî hawî nirxandine ji bo me ciyê rêzdariyê ye ku gelê me li zimanê xwe, li çanda xwe, li mîrasa zanîna xwe xwedî derdikeve li kolan û kuçeyan. Bêguman me ew ne ku ji bo bê pêlêkirin me daniye û ji xwe diyar e û ev li hemû derê dinyayê ev xebatê hanîkê hene. Ev tenê huşyariyek e ku bi zimanê xwe em li her derê bin weke ku şiyara me ya kar û xebatê çandê ya şaredariya bajêr mezin em dibêjin Kurdî li her derî, Kurdî her demî. Li me kolan û kuçeyê bajêr tev de em hewl didin ku bi kurdî be. Ev jî yek ji wa hewldana ye. Bêguman gelê me çawa razîmendiya wî heye ji bo xebatê kurdî. Ev em pêşniyarê we gelekê bi qîmet dibînin û li gel gelê xwe em dixwazin vî zimanî xweş bikin, geş bikin, bînin ber çav û bi zarokê xwe, bi pêşeroja xwe re parve bikin. Di nava civakê de bi taybetî sosyal medyayê de, medyaya civakî de yê ku piştgiriya we dikin jî gelek in. Ji ber vê xebatê dibêjin tiştekî normal e, asayî ye. Lê yê ku li dijî derdikevin jî gelek in. Hûn ê çawa her du aliyê îdare bikin? Bêguman yanî dema xebatek tête kirin berçav dibe. Ji bo me herî qîmet ew e ku em balê bikişînin her kesek bi zimanê xwe biaxive. Yanî ev jî nêzîkbûniyek hişyariyê ye. Lê bêguman hesasiyetê civakê jî li gor xwe hene. Em bi xwe jî zanin yanî heta demeke nêzîk yanî tîpê erebî tişteke bihata nivîsandin weke pîroz dihata dîtin. Em wa beyta bêguman em pîroz dibînin ji wê kê me danîne ku em dibên ne ku ji bo pêlêkirinê. Em dibêjin ji bo ku hûn bi bizanibin mîrasek çiqas dêrîn ji me re maye, mîrasek çiqas dewlemend ji me re va zanayê me, alimê me hiştine û ew her gava piyê xwe davêjin, lingê xwe davêjin ser vê axê, ev ax bi va pîroziyan dewlemend e. Li vê mîrasê xwedî derkevin. Em wisa dibêjin. Bêguman hinekî gelê me dibêjin ku ew aliqandî bir wê baştir be. Ev nêrîna we ye, rêza me jê re heye bêguman. Wisa bikin, hûn ê van nivîsa êdî li ser dîwar re binivîsînin yan wê li her derê hebe hem li erdê hem li jor? Ji xwe bi rastî ev xebatekî me bû ku me ji 21 Sibatê ve dest pê kiribû. Weke li her derî ziman li her derî kurdî her demê kurdî yanî me bi cejna 15 Gulanê gelek kolan û kuçe me hemî bi kurdî xemilandin. Bîlbawirda bigire heta afîşa û ala û em bêjin hemû daxuyaniyê kurdî bi şanoyê bi fîlman me hemî bi kurdî parve kirin. Ev heftiyek zêdetir e ku em vê xebatê berdewam dikin. Bêguman wê ev xebat ne ji bo cejna tenê be. Yanî ji xwe weke Şaredariya Bajarê Mezin û Daîreya Çandê jî hewldanê me yê taybet ji bo geşekirina ziman, zimanê kurdî bi taybet lê geşekirina hemû zimanên li bajarê Amedê dijîn hewldanê me hene û wê ev xebatê me li parka, li meydana bi gotinê mezinê me, bi gotinê me yê folklorî, bi gotinê zarokê me, bi gotinê pîr û kalê me wê dewlemend bibe û wê zêdetir em ê geş bikin. Bi kurtasî, niha ji ber ku ev beytên ku we nivîsandine ê klasîk in, kesekî xwenda jî bi zehmetî jê fêm dike. Îcar kesek ku wisa zêde kurdî nizanibe ji bo wan gelek gelek zehmet dibe. Ji bo sivikkirin û hêsankirina xwendina kurdî hûn ê nivîsên basîttir yanî siviktir deynin? Belê bêguman. Yanî em niha hewldanekî me heye weke Şaredariya Bajarê Mezin ku li parka, li meydana em weke tematîk mesela va zanayên me yê ku em bêjin hem beytê xwe hem helbestê xwe nivîsandine him jî ji folklora xwe ku me weke zûgotinokê xwe bigire heta gotinê xwe yê pêşiya me berhevkariya wa kirine em dixwazin li hemû ciyekî bajêr bi cî bibin Û miletê me pê bixwîne û pê huşyariya wî ya ziman xurttir û dewlemendtir bibe. Zor zor spas. Spas xweş ser çawa. Gelek spas ji birêz Zeyneb Yaş berpirsa çandê ya Amedê bajarê mezin a Amedê re ya şaredariyê re. Mihemed Işık ne? Ew bi xwe neviyê Axtepê ye. Gotinên kalikê te jî bapîrê te jî li ser peya rê nivîsandin beytek jê. Te pêşî dema dê te çawa hîs kir? Te çi hîs kir? Wellahî ez bêjim tevlî hev bû hîsê min. Hem ev sernavê şaredariyê ez pê kêfxweş bûm. Hem karekî bi rûmet e, karekî bi pîroz e. Lê belê ez jî wek birêz Zeynep got, em jî di hesasiyeta gel me nikaribûne da ber çav. Ez fikirîm, min got erê di nav gel de ev zimanê kurdî û ê wek Şêx Ebdurehmanê Axtepî li zimanê kurdî xwedî derketine ji bo belavkirina navê wan pir bi rûmet e lê nivisina erdê ew ê tevkîkî hesasiyetkî çêbibe kî wer jî bû em vê hesasiyeta xwe me bi bi rêz Hatûn re parve kir. Ew û birêz Zeynep me bi hawakî bi dil germî me guhdarî kirin. Ev hesasiyeta nav gel de anîn ber çav. Îro jî em ji bo wî li hev civiyan. Lê ez bawer im di rojê pêşiya me de hem li ser naskirina Axtepî û li ser Şair û kurdê me yî din ew ê hem bêtir xebatê xwe fire bigere û hem jî ev hesasiyeta ew ê were ber çav. Baş e, zor zor spas. Ser çavan. Gelek spas ji birêz Mehmet Işık re ku neviyê Şêx Evdirehmanê Axtepeyî bû. Ew ê jî fikr û ramanê xwe bi me re parve kir. Lê vê yekê bibêjim, hinekî bandora çandê, urf û edeta ye jî ev yek. Ji ber ku li Almanyayê dema ku mirov berê xwe dide kolana li gelek ciya ew kesên ku cihû ne, yahûdî ne ji aliyê Naziya ve hatine qetilkirin, navê wan li erdê nivîsandî ne. Dibêje di vê kolana re derbas bû ev kes yan ev mala wî bû ji vê malê derxistin birin. Navê wan heye û xelk bi awayekî xweşbînî pêşwazî dike vê yekê. Lê dema ku mesele bibe Kurdistan hinekî ev rewş jî diguhere, belkî jî hinekî cudahiya çandê ya navbera gela ye.